Xwe em daxwaza maf xwe dikin wekî her kesekê asayî me jî mafê xwe divitin da em jî hemî karûbarê xwe da cê be cê bikin. Yanî çi wisa bi me gavkê nayê te kirinê û ez pîrozbayê hemî kêm endama dikim seroserê Kurd cîhanê taybetî di Kurdistanê dikim û bi xêr hatina we jî dikim ku bi çaviyê kevnî de li gel me girî. Xwe muanatê tewe di jiyana rojane de çi ne? Hîn tuşî çi girift dibin? Xwedê em tuşî em xwe ez kesek wek keseka nabîna me. Yanî gelek giriftar hem bes yanî mirov jiyana xwe ma dibete serî yanî ma ratibê me yê kêm e 150,000 çi pê nahêtin belkî dî mirov çe nexweşxana her edekê hebît rêz lê nahête girtin hêvî dikem ji ku îdara sihê bide ser xet ku em çîne wê rêga ku em sirayê de nemînîn wekî dî jî ku tiştên me mew'ida neme bê beramber bin û a mew'ida nedene me em xwe nexweşîn xuda nexweştir lê tê dixişkê.